Xwînê girtî simbêla mîrê min o Zeynel Beg. Çîrokbêj û dengbêj Sadik Karamanê 57 salî ev şeş sal in ji bajarê Colemêrga Bakurê Kurdistanê hatiye Stenbolê û li vî bajarê mezin bi malbata xwe ve kafeyekê rêve dibe. Lê li gel vî karê xwe Sadik Karaman dest ji çand û muzîka Kurdî bernedaye û li vê kafeyê çîrok û stranên gelêrî yên devera Colemêrgê ji mişteriyên xwe re pêşkêş dike. Stranbêjê Brîtanî Paul Dwyerê ku rojekê li vê kafeyê guhdariya çîrok û muzîka Kurdî dike, ji vê çanda Kurdî bandoreke mezin werdigire û ji Sadik Karaman dixwaze ew bi hev re klîbeka Kurdî çêkin. Piştî vê biryarê jî Karaman yekem klîba xwe ya bi navê Renî bi zimanê Kurdî li gel stranbêjê Brîtanî Paul Dwyer pêşkêş kir. Paulê camêr em eyn ew jî vê mehelê dirûnê, ew jî midavimê lê ye têt qahwa xwe çawa xwe vê dê vedixwt. Rojekê me sohbet gel kir, got wela ez hez dikim tu danekê bê stûdyoyê guhdaya te bikim. Ez çûm min çar histiran bo gotin. Ku guhdar renî kir got eve tişteke gelek esasî ye Sadiq ez hez dikim tu vê gel min xebiti ser çawan. Me gel yek yorumey taze rengey taze dayê eyn ser bingehî me îna pal vekir. Yani heçiya guhdarî kir gelek bû min hem Kurdêt jêrê yê jorê û yê nêzîkahiya. Hezar bû min peyam rê kîne, hezar bû min spasî rê kîne, hezar bû guhdaya min kîne. Sadik Karaman dibêje, wî hemû zanîna xwe ya li ser çîrok û muzîkê ji dîwana bavê xwe û diya xwe wergirtiye û ew dixwaze hêj ev çand wenda nebûyî vê tiştê bi nifşê nû re parve bike. Wez bilbilekî lalim bilbilo seyranî yo Eşiqê kiçika gavanim bilbilo seyranî yo. Ez ser van ewediyane heme dîwana bobê xwe ez fê bîm. Yanî çi hilgêt dibî wê dê min hilgêt. Dayika min jî gelek zana bî. Dayika min jî histiyanê Culemêgê, dîroka Culemêgê, alimê Culemêgê, zanatiya Culemêgê zêde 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 zanî. Eyşe xanim cihê wê cennet bît înşallah. Ew ê gelek tişt bo me gotîne. Em piştî Stenbolê ez hatibim merhelê ez dibêjim em bo wan dayikan em qerdarîn. Bo wan histiranan, bo wan bendbêjiyê em qerdarîn. Divê em jî wê bendbêjiyê, wê selîqê, wê çanda hunera Culemêgê pol ve bikein. Hindî destê me hat em jî bîne meydanê. Sadik Karaman hê jî çîrok û stranên devkî yên devera Colemêrgê berhev dike û derbarê wan de ji zana û kesên temenê wan dirêj zanyarên rast werdigire û wan wek belge tomar dike. Evane heme min kom kîne, ez kom dikem, ser xebitim, kîdeyê me xelet kîye, kîdeyê kêmasî heye, ez dîsa çime Culemêrgê, dengbêjê Culemêrgê, zanayê Culemêrgê sual dikem, pirs dikem, têm temam dikem, ev bû nifşê me, bû gelê me, înşallah em ê karê baş bikein. Şekir axa kuştin birîna tifekê. Ev kafeya ku çîrokbêj û dengbêj Sadik Karaman kirî, wek navendeka çand û hunera devera Colemêrgê, diyar e dê piştî niha bibe şahidê gelek çîrok û stranên ber bi wendabûnê ve diçin û ev çanda qedîm dê cardê li vê derê geş bibe. Ev xanîne lew dînin peyna zelalê nazê. Diyar Bayram, Kurdistan 24, Stenbol. Eyşê nazê no bûkê.